Li ser banê xaniyê xwe yê li Qamişlo, Mîşêl Nûrî ku bavê sê zarokan e û ji pêkhateyek kildanî ye. Berî mehekê wî biryarek wêrek da. Ew bi temamî ji aboneya jenetorên taxan derket. Ji bo wî ev ne tenê guhertinek asayî ye, lê belê rizgarbûnek e ji qeyraneke ku sê sal in berdewam dike, ku tê de elektrîka giştî bi giranî qut e û nirxê sotemeniyê pir buha bûye. Yani موضوع الطاقة صار ضروريات يعني. Mijara enerjiya rojê bûye neçarî. Sê sal in kahrebe bi temamî tune ye û dema ku bê jî wê pir buha be. Îsal piştî ku nirxê mazotê û ampêran bilind bû, min biryar da ku ez sîstema enerjiya rojê deynim. Îro enerjiya rojê êdî bûye yek ji pêdiviyên herî sereke yên jiyanê ji bo her malbatekê. Ji ber barê me giran bûye. كبير كمصروف شهري. Ev biryara Mîşêl veguheriye tevgera giştî li seranserî bajêr. Li gora amaran, nirxê litreya mazotê li herêmê gihiştiye 88 sentên Emrîkî û nirxê yek ambêrê mehane gihiştiye 29 dolaran. Ev barê darayî yê giran kir ku xelk berê xwe bidin bazara enerjiya tavê. Li gora lêkolînekê ku me amade kiriye, tenê di hundir meha borî de zêdetirî 2 milyon dolar bazirganiya sîstemên enerjiya tavê li Qamişlo û gundewarê wê hatiye kirîn. Her wiha ji sala 2010an heya niha nêzî 82 sedî ji buhayê wê erzantir bûye. Sebebê ewil mesela moldê kehrebê 24 buha kirin yani serê ampêr kirin 30 dolar tamam ev gelekî buha yani her malek kêmanî 100 dolar 105 dolar bê bide her meh. û sebebê di dua alem gor dibînin alem mutefal bûn bi hêvî bûn ji kehreba dewletê. Lê dîtin ku li aliyê muhafazatê daxil li wê dekê saet danîn û buha kirin ew jî. Ew jî her dewrak teqrîba 100 dolar 200 dolar gorî millet nas kiriye ew jî buhayê. Alem mecbûr bûn taqa siwar bikin. Lê ev guhertin tenê aliyek aborî nîne, lê faydeyên wê yên jîngehê û tenduristiyê yên mezin hene. Li gora rapora Ajansa Enerjiya Navdewletî, para enerjiya tavê di hilbirîna cîhanî de gihiştiye 80% û tê çavdêrkirin bigihêje 20%. Pisporên jîngehê dibînin ku ev şoreşa kesk dikare rûberê nexweşiyên giran li herêmê kêm bike. Ji ber vê yekê jî em dibînin ino egleb halatê seretan ên ku çê dibin hemû ji mintiqa Cizîrê ne. Lê ino ev dûmana ku ji molîdata derkevê texliq sehabê dibabiyê lew nêrişe ew netîca oksîdê nîtrojen tesîrê gelekî li nefsiya însan dike. Ev ewamlîha kamil dihêlin ku teweccuhek herê taqik nadîf a ku siyasatê alemê haliyan pê dibakin û lê hiya taqa şemsiyê. Dibin tîrêjên tavan re ku her roj li asîmanê Qamişlo diçirisin. Panêlên reş dibin çavkaniya ronahiyê ji bo malan. Em vedigerin ba Mîşêl Nûrî yê ku niha zarokê wî dibin ronahiya lempeyên paqij û bêdeng de daxwazên xwe dixwînin. Ev sîstema ku wekî bersiveke neçarî li dijî giranbûna 88 sentên mazotê dest pê kir. Îro asmanê Qamişlo ber bi paqijiyek nû ve dibe. Şoreşa tavê li vir ne tenê çareseriyek qeyranek elektrîkê ye, lê pêngavek rûmet e da ku jiyana mirovan ji dûmana reş a jenetoran were parastin. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.